Ev tifaqiyet gunê tê tifaqiya Ovako ev taban gundekî ê Tirkiya de çêbûye ji 2017 li yanzê meha 15 2017 çêbûye piştî vegera Kurda piştî sehaba Kurda li 2000 û Oktoberî dehî meha Oktoberî yanî sehebî Nişingalê ev tifaqiya nêvan de çêbû ev çi şeklî ev çi wesîlê yani مثلا قواتê Kurdî bêne Şingalê pêşmerge vegerine Şingalê ba taban ev tifaqiya çêbû ma gele serdar Bexdayê jî kirin ma reîsê hikûmetê jî dît û ma wekû hemû cihatê siyasî Şingalê wekû dînî wekû olî wekû eşaîrî hizbî emnî yanî hemû jî li gel me bûn yanî ev tifaqiya me gotê em qebûl jî nakin û nayê qebûlkirin ba mixabin yanî ew ser tifaqa xwe ne xitwa berî bû wextê hatina van şerta tiştekî xeter e ser Şingalê hatina va şerta yanî ew wan divên qutbûna hidûd nêva xelkê Şingalê û Rojava qut bikin lên ew zanin wextê heka ferman ser Şingalê de hatî 2014 yek ciha me ve nehat ji Rojava me ve hatin qeweta PKK me ve hat qeweta Qesedê me ve hat ew zarokên me xelas kirin heka ne ji wan ba heta niho Şingal nemabû hêza Şingal çênebû parastina Şingal çênebû xêra Xwedê wê heta niho zarokê Şingal û xelkê Şingal wî dimîn û xwe parêzin û meclisa xwesera Şingal heye hêzê Şingal hene wekû ya beşê ya ceşê. Vêca ewan vê tifaqiyê şirta hatina şirta ne tiştekî sehel e. Em wê tiştî nêrin sehel e. Bila xelkê me zanibê, miletê me zanibê. Hinek hinek biryar diwan heyne vê ve rêka şirta û hatina şirta cara here berî yanî xelke me îro bi seda wî malê Şingalî deyne bi seda wê îttihamat bûn mehkema wî gilî kirîn siba ev şirta wê kine e xitweyek ji xwe re xitwa berî ka van xelkê îtiqal bikin çawa diketiye mala vî şexsî de wî şexsî hatiye gilî kiriye heka ev hêz û qeweta Şingal û yebeşê nemînê ew şexs wê ne îtiqal kin rojê bi seda. Ev xitwa here berî îtifaqê xitweke xeter e heke ev îtifaq hate tebiqandin ev xitwa beriye xitweke gelekê bi zehmet e Şingal bila xelkê Şingal nemînê rehetî bila xelkê Şingal rabe ser xwe tifaqa xwe bila xelkê Şingal pişta meclisa xweser bigire lên meclisa xweser û hêza a pî meclisa xweser wekû hêza yebeşê ti carê jî tenazîlê ji yek qewetê jî re nake û em vê tiştê qebûl nakin jî û me jî weke gotî têkilanî wan re heyne qiyadatê dihatîn jî re û me bi herfil wahin gotî yek şexsî kî aliyê Şingalê bê te îtîqal kirin heke ne emr qedayê mehkemê hebê em qebûl jî nakin illa bi tensîqa quwetê diye beşê bê û bi qiyadê diye beşê bê û çi teherika wan jî çênabê em qebûl nakin jî illa bi vê hêzê bê. Ew ne ji ber emniyeta Şingalê wê yên. Ew hatîne meclisa xweser bigine tune, hêzê di Şingalê bigine tune, van qewetan nehêlin da caka dî weka ev tifaqiya heke çêbê caka dî weka Daişê bi xêr şekil bê bi terîqeke dî bê û yek nikaribê bê misaeda vî miletî bike. Caka dî yek Şingalê de nebijê ez heyme. Îro li Şingalê nêrin yanî êzdî xwe diparêzin, êzidî meclis xweser in, êzidî xwe bi rê vedibin, êzidî heya eşaîr heye, heya olî heye. Yanî îro em ne mihtacî yekî ne û ne mihtacî yek qewetê jî kin. Qewetên ho berê jî qewetê şirta li Şingalê de heyne û cêşê Şingalê de hemû saziyê wan li Şingal de heyne. Bes emniyeta Şingal sedî sed e heke ji nehiya emniyetê be. Bes hedefa wan ne emniyeta Şingalê bê hidûd biparêzîne. Em hedefa wan yani vî hidûdî bi qut bikin nêva xelkê Şingal û Rojava heke sibe ferman caga dî hat yekî êzdî nemîne navê êzdiyatî nemînê. Yani îtiqalat wê çêbine bi seda heke wekû meclisa xweser û wekû hêzê diyebeşê heke meselen bes ev li sahê de nemîne Şingalê de xelkê Şingalê ew ê heke tayîda tifaqê dikin ew ê ka dibêjin bila ev hêz bên berî xelkê hemû ke ew ê ne îtiqal kirin. Yani me ne min got te yek ji wan yani xelkê hekin hon îro kê malê de bê wê bijê ev malê sinayê ne lazim e tu derkevî. Heke kî însanî silaheke wî hebê li ber xwe sekinî bê û bêje vê silahê lazim e tu bînî ne silaha min rexis e û ella terxîs e bê. Tu zanî niha îro Şingal de çar silahe bi hewînîn û çar silahe bi rexisandinê. Xelkê ji xwe re kirîne xelkê li ber xwe sekiniye. Ev hedefa wan û siyaseta wan îro vî xelkê Şingal nehêlin bes înşallah hedefê wan ti care jî nayne pêk hatin. Wextê Daiş hatî li sisê î meha heşt qeweta Iraqê du firqe li vê derê hebûn li mihafeze Neynewa û ew silihê wan jî ji vê vê hêza niha bi qewettir bûn û 12 13 hezar pêşmerge jî li vê derê hebû. 225 rêxirawî hizba partî jî li vê derê hebûn. Her rêxirawekê berpirsek û du kadirê wê hebûn. Her rêxirawekê ji her 225 çar pêşmergê wan jî hebûn. Yanî bêje nêzînga 13 14 hezar pêşmergî li vir bû. Ji bilî şirta û ji xêra şirtayê mehelî û cêşê Iraqê ew qeweta ke li Şingal hingê karîbû bersifa ew qeweta Daişa hatî bide bes mixabin yekî telqeke bi tenê jî girokeke bi tenê jî berû Daiş neteqand hemû ji vê derê vekişiyan û xelkê me hêlan li vê derê. Xelkê me li vê derê hêlan nêzînga 6-7 hezar keç û jinî me û xortên me û pîrên me ketine destê DAIŞ êxsîr bûn. Piştî DAIŞ hatî damezrandina hêzeka Êzidî, Şingalî, weka YCŞ'ê û YPŞ'ê hate damezrandin. Ev çiya, ev menteqa hemû DAIŞ bir, ev çiya nedane DAIŞ. Û niha ji ber dibêjin istiqrar li Şingal nîne, istiqrar li Şingal hebû berî ev hêz bên bes girtê ev hêz istiqrara Şingal xera bikin. Ew hêz û aliyê heke vekişiyayîn û destê wan ji Şingal qut bûyî û hevalbendîtiya DAIŞ kirîn heta keç û jinê daê di Êzidiya ketîne destê DAIŞ. Îro divên planekê dîsa bên dîsa bên destê xwe li ser Şingal deynin bi vê bi vê mesedê yanî bêjin Şingal na misteqir e belê Şingal beriye misteqir bû ev hêzê tên divên dîsa destê xwe weke berê deynin bes em ji alemê hemwê re diyar dikin îrada a Şingal heye û meclisa xweseriya Şingal heye û hêzê me yê di YCŞ'ê û YBŞ'ê hene weke çawa me ev erd îrada xwe nedaye DAIŞ em îrada xwe nadine kesekî û em em li kesekî amin nabin heke me biparêzê û plana li ser me çêka ji xêra hêzê di me yê Şingalê em li yekî amin nabin hêzek ji derve bê weka cara dî dîsa şerekî nekin û baz bidin çin. Heke tu bê heqîqetê Iraq dereke Şingal misteqirtir nebû heta ev îtifaqî nehate çêkirin. Iraq na misteqir e yanî Bexda na misteqir e. Şingal ji Bexdayê misteqirtir bû. Ev pirsgirêka me yekî destê wî li xwîna Êzidiya de nebê û li girtina keç û jinê Êzidiya de nebê ti pirsgirêkên me vê re nînin. Bes bila ser fedaiya niha hesama bikin çi kesê destê wî li xwîna Êzidiya de hebe û li girtina keç û jinê de Êzidiya de hebe û piştevaniya DAIŞ kiribê em ji kesekî re qebûl nakin bê Şingal dîsa weke berê jiyanê bike.